Siyamend Haco Serokê Bereya Kurdistana Sûriyê li stûdyo mîvanê min e. Kek Siyamend tu bixêr hatî. Dem baş. Min bihîst ku tê biçî Rojavayê Kurdistanê ez neşaş bûme. Rast min bihîstiye? Wisa ye. Ez piştî çend salan? 47 sala ez diçime Kurdistana Sûrî ez gelkî kêfxweş im ez bawer nakim kengî ez ê kar bim derbas bim em dizanin sînor niha girtiye roja sêşembê divê roja sêşembê ez dixwazim serdana Kurdistana Sûrî bikim. 47 salan? Wisa. Diçî ku derê? Ez dixwazim çavê xwe bibînim, zanê zêdetirî 20 sala ez çi weke lêkolînvan, weke siyasetmendar kar dikim ser Kurdistana Sûrî û min çavê xwe nedîtiye heta niha. Ez dixwazim heta ez karibim cihêz hermê de ez ê biçim gunda, bajara, ez dixwazim xelkê re biaxivim, ez zemîna re ez didim li Kurdistana Sûrî û ez hêvî dikim gelek hevdîtinê siyasî jî ez karibim bikim. Kêfxweş dibim bi rastî tu biçî biçî welatê xwe, biçî bajarê xwe Tirbespî. Wisa. Kêfa min gelekî hat tu tu li Almanya mezin bûye kek Siyamed. Zaroktiya te hemû te êdî bûye weke Almanekî te dîtin û piştî 47 salan ewqas Kurdbûna xwe parastibe vegerî welat tiştekî gelekî baş e. Kek Siyamed em behsa şanda Kurdî dikin. Te çawa dît ev şand? Berî ez rexne bikim, ez dixwazim tiştê îcabî, pozîtîf ez bêjim. Her demê tu bi rexneyan nas kirî, rû bi rû tu rexne dikî. Wisa civan civak bi rexna pêş dikeve. Yek her car bêjê baş e, pêşketin jî çênabe. Bes divê tiştê başî yek bênê ziman çênabe, bes yek rexne bike. Tevlo em xwe dibînin rêkberî ji beşek ji tevgera siyasî Kurdî bes ev şanda çêbûyî di behoriya min de pir rengiya tevgera siyasî berçav girtiye ev tiştekî gelkî baş e 90% nerînê siyasî partiyê siyasî xwe di vê şandê de dibînin ew tiştekî gelkî baş e. Kêmasî jî hene ez ê dixstrex nakim we jî anî ziman mesela kesê Efrînê kes tê de nîne, Kobanî kes nîne, çênabê nûnertiya me Kurdê Cizîrê tenê bikin. Hejmarek mezin Kurdê Efrînê hene karîbûn, kêma yekî Kurdê Efrînêkî Kobanî karîbû di vê şandê de bê, ev neanîne ber çav bi rastî kesê ev şandeha çêkir û ew kêmasî ke divê bênê ziman. Ya dî mesela jina dijin tenê ji neh kesa dijin tenê. Ev didê xuyakirin bi rastî ku yanî kême di behoriyan de kême gereke sê jin bane bas İhtimala îro min bihîst got dibe ku jineke din weke serbixwe li şandê were zêde kirin. Wê baş be ew bibe di behoriya min de bas ji aliyê dî ve tê xuyakirin ku ku PYD bi rastî jina didê pêş encûmena nîştîmaniye ya ti jin teyîn nekiriye û didê xuyakirin ku ku encûmen di karê xwe yî salê çûyî de terkîz nekirin jinê di nav xwe de bidine pêş ez hêvî dikim salê pêşiya me vê bikin. Ya sisiye her car tê gotin dibê kesê serbixwe hene. Gelkî balkêş e. Ti kesî serbixwe nîne. Yani Doktor Selah Derwêş weke serbixwe dine xuyakirin sekreterê partiyekê ye. Ez nabînim şaş e ku partiyê siyasî, siyasetmendar di vê şandê de bin ji ber diçin ji bo wî pêşeroja Kurdê Sûrî bi Şamê re guftûgo bikin. Kî daxwazê Kurda tênê ziman yanî ser kar dikin bêhtir ew partiyê siyasî ne bi rastî Baş e girîng e kesên serbixwe tê de bin. Ez nabînim. Yanî meselen çima îsrar dikin tekez dikin ku kesayetiyên serbixwe jî di nava şandê de hebin? Ez nabînim girîng e kesê serbixwe şandê de bin ji ber partiyê siyasî diçin guftûgo dikin. Ha em parlamenta me zên bêhtirê parlamenta Partî. Hemû partiyê siyasî tê de nûnerê partiyê siyasî û ev jî wê çin guftûgoyê siyasî kin. Bes tiştê divê hebê divê ber vê şandê kesê bispor, kesê serbixwe, erîkar bin weke şêwirmend bi te re hebin. Ev nebê ez bawer dikim kêmasîke mezin e û nikarbin daxwazê Kurd e bi cî bên heke komîteke şêwirmend nebê û hene gelek kesê bispor hene cem cem Kurd e gelek kesê serbixwe bi rastî karin erîkar bin. Ez hêvî dikim vê bêne ber çav. Eger ji te were xwestin tu di nava. Komîteyên rawişkarî de cî bigirî amadeyî kar bikî li gel vê şanda Kurdî? Em amade ne û baweriya me de gelekî girîng e ev şanda ku çêbûye ji ber ser pêşeroja me daxivin û em karê siyasî dikin ji bo pêşeroja Kurdê Sûrî biparêzin, mafê wa biparêzin û ji me re xwestin tiştê em karibin bikin, tiştê taqeta me Bê em ê bikin û tu dizanî li danûstandinê Cinêv Lijna Destûrê me şandeke şêwirmend her gera çêbûyî me dişiyan ji bo wê arîkar bin nûnerê Kurda li vê dê jî em ê arîkar bin heke ji me hate xwestin. Baş e. Tiştekî din mesela ev niha diçe Şamê kak Siyamend. Ev şand diçe Şamê. Şam amade ye pêşwaziya vê şandê bike? Ev pirseke girîng e. Ez nabînim ku Şam vê şandê re wê biaxive. Şera daxuyanîke xwe de got, Danûstandin hene, me peymaneke çêkiriye û şand çêbûne û komîte çêbûne û danûstandinê dikin bi hikûmetê re. Şanda Rêveberiya Xweser mebest e. Şanda wisa ye. Metirsî ew e bi rastî ku Şam vê şandê re neaxive. Ez hêvî dikim ev nebe, bas metirsîke mezin heye ku neke ji ber wê hikûmeta Sûrî bêje em ê bi çend şanda re guftûgo bikin. Peymaneke Mezlûm Evdê re çêkirine û ser esasê wê peymanê komîte hatine çêkirin û ev zêdetirî heyv û nîvê guftûgo têne kirin. Loma jî gelkî meqûl e ev şand herê Şamê û têkilî pê re nebin yanî bibin jî ser misteweke gelekî nizm. Baş e. Ev şand wê biçe li Şamê daxwaza çi bike ji bo Kurdan? Yan jî dikare daxwaza çi bike? Ew jî yanî hewriyam de mişkileke mezin heye. Kekê Mezlûm Evdî îro û anî ziman dibêjê çarçova peymana dihê adarê. Bas Tê gotin yanî ev şanda çêbûye ji konferensê çêbûyî û ew wesîqa hevbeş ya çêbûyî çê berevaniyê di ber wê wesîqê de bike. Weke mînak di wesîqê de tê gotin em dixwazin Sûriya pêşeroj federal bê, ne navendî bê. Di peymana Kekê Mezlûm Evdî Şerih de ev nayê ziman. Yek. Ya di dua dibêjin em dixwazin herêmeke girtî Kurdî hebê, ev di wê peymana Kekê Mezlûm Evdî de nayê ziman. Behweriya min de heke ev şand herê şam pê re rûnê jî wê bêjê em va xala guftûgo nakin û mişkile got Kekê Mezlûm Evdî jî vê dibêjê çarçova peymana dihê Adarê û ez dibînim Peymana Dihê Adarê ji aliyê leşkerî ve baş bû, her du xalê pêşî xalê siyasî ne. Em ji bîr dikin vê bêne ziman. Xala pêşî, ez dixwazim bêjim kekê li xwe xala pêşî dibêjê di îdarê hikûmî de li gor sporbûna xelkê wê kar kin tê de. Bes heke tu bixwazî mafê Kurda biparêzî û hebûna Kurda di hikûmê di îdarê hikûmî de hebê ji ber em dizanin salê çûyî di wextê behsiya de Kurd dûrî îdarê hikûmî dikirin. Gereke dibêjê li gora hejmara Kurda bi hart gereke ev daxwazeke Kurda bê divê Kurd nûnertiya wa di îdarê hikûmî de hebê. Bes peymana kekê Mezlûm Evdî bi şer'ê re emza kiriye dibêjê ev nîne. Weke mînak gelek welat hene, welatê kêmnetew tê de, weke Îtalya, Bakurî Makedonya. Li gor hejmara kêmnetewa di îdarê hikûmî de cihê we heye. Ev peyman dibêje ev nîne, nikarin vê guftûgo bikin. Ji xwe min got federalî ne navendî nikarin guftûgo bikin. Ev ez bawer dikim ev mişkileke mezin e. Xala dua dibêje hemwelatî. Mafê Kurda ê parastin weke hemwelat ji roja şera hatiye ser desthilatê vê dibêje. Hemwelatî mana wê çi ye? Kurd mafê wa weke her kesî tê parastin. Ne weke netewa Kurd. Ne weke netew. Û daxwazey vê şandê û wesîqa konferens dibêje weke netew divê îtîraf Kurda werê kirin. Bes ew wesîqe wê nabêje divê weke hemwelat mafê wa ê parastin. Ev hinekî Zehmetiya wê bînê û ez bawer dikim ev ev peyman gelek astengiya li pêşa vê şandê wê çêbike. Kak Siyamen di pirsa dawiyê tu diçî Rojavayê Kurdistanê kê dibînî? Ez ê hemû kesê dixwazin min bibînin ez ê wa bibînim. Lê Siyamen Haco dixwaze kê bibîne? Ez her kes wê dixwaze wê bixwaze be te bibîne. Ez ez weke nûnerê berê Kurdistana Sûrî diçim. Ez weke Nûnerê partiya xwe jî ez diçim û biryar heye em hemû aliya re dirûnin çi PD, çi Encûmena Nîştîmanî, çi Hêzê Sûriya Demokrat em ê bixwazin hemûçka bibîn ji ber girîng e. Ez bawer dikim niha atmosfereke dî çêbûye, hêvîne mezin hene wisa berdewam bê ji ber ev tiştê va şeş heft heyvê çûye. Bi rastî gavne gelkî baş tê kirin, ev atmosfera çêbûye hêşt ez jî ziherim. Ev sebeb heye ku ku 47 sal ez neçûye. Dîre li pêşiya te jî vebû tu biçî. Wisa ye û ez bawer dikim îdare jî û PYD jî yani gavna tavêjin û encûmena nîştîmanî jî gavne gelekî pozîtîv tavêjin ku hêvî cem xelkê çêbê em karibin herin karê xwe bikin û em minafeseke siyasî pevre bikin û ev ji bo Kurda giştî, Kurdê Sûrê bi giştî Tiştekî gelkî baş e û ji derve tê xuyakirin bi rastî li herêmê demokratî heye û partiyê rexna jî lev dikin û rexna li îdarê dikin karin herin karê xwe bikin. Gelekî spas Siyamend Haco Serokê Bereya Kurdistana Sûriyê. Bi xêr biçî û bi xêr vegerî. Zor spas. Gelekî spas kek Siyamend.